Ji civaka mirovahî, ji civaka Kurd, ji tevahî pêkhateyên ku pişta xwe didin rûmetê, her kes bi yek dengî, bi dengê ku em bi YPJ'ê re ne bangawazî dikin û li beramberî wê disekinin. Eger îro em di tekoşînekî re rûberû ne, hemû jin, hemû zilam, hemû civak dibe li beramber hişmendiya tunekirinê, hişmendiya newekheviyê, hişmendiya bêhiqûqiyê serê xwe netewînê. Ji bo wê em vê dibêjin, parastin û qebûlkirina YPJ'ê di artêşê de tê mana parastina jinan di hemû saziyên pergala nû a Sûriyê de. Giriya me ji YPJ'ê re ye. Heya YPJ neyê qebûlkirin, em ê li kolana bin, em ê li daxuyaniya bin, çi ji me bê em ê bikin. Dibe YPJ di destûra Sûrî nuh dibe qebûlkirin û em piştgiriya YPJ'ê dikin û em kêleka YPJ'ê ne û YPJ parastina me ye û YPJ rûmeta me ye û YPJ nasnama me ye û bijî berxwedana YPJ'ê, bijî berxwedana YPJ'ê, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Her tişt e. Em ê rojane li kalana bin, li cada bin û em ê li pê YPJ'a xwe bin ji ber ku me got jî YPJ rûmeta me ye. YPJ di rola herî mezin ku têk bir. Em dîsa jî kanin bi xwe, bi vê îrada xwe çiqasa jî trol û zilm li hember me biskine, em îrada xwe ti carî bernadin. Dîsa me nema yanî ana îro ro ez wek dayik ku ji min bixwaze bi YPJ'ê re ez ê di moziya di kêleka wan de bim ne ku li pişta min, li kêleka wan di moziya de bim wek ku bê xwestin em ê bikin.